Belê, li ser mijara vegerandina penaberên Sûriyên ku li Libnanê dimînin bo welatê wan bi taybetî bo navçeyên bin kontrola rejîma Esed de vê babetê li gele mêvanê xwe Sedûn Şêxo siyasetmedar gotûbêj dikin. Birêz Sedûn hevdema te baş be spas ku tîro mêvanê me ye. Destpêkê şiroveya te li ser proseya vegerandina penaberên Sûrî ji Libnanê boy Sûriyê bi taybetî bo navçeyên bin kontrola rejîma Esed çawa tê xwendin û şirovekirin. Kerem bikin. Gelek spas êvar baş te û temeşevan û û guhdarê ark re. Bêguman ji ber tawanên û kiryarên hovane yê rejîma Sûrî di derheqê miletê Sûrî de yê ku ji sala 2011 de rabû bi şoreşek gewre di rûyê rejîma Dîmeşqê de ya diktator û sitemkar bi milyonan miletê Sûrî penaber bûn û reviyan dewletê derdora Sûrî wek Tirkî û Herêma Kurdistana Iraqê, Libnan û Urdunê. Her wiha di vê rewşê de penaberiyek hundirîn jî encam da û penaberê me jiyanek zehmet û dê derbas dikin di van kampê penaberiyê de. Anuha ev proja vegerandina penabera li Libnanê bêtir hat rojevê û li Tirkî jî ev dosya penabera Baş eger eger bi taybetî birêz ji xwe Libnan hem Libnan hem Urdun hem jî Tirkiye niha di dema dawiyê de gelekî behsa yan jî giringiyê bi dosyeya vegerandina penaberan dikin. Eger em li ser Libnanê bêhtir tekez bikin yan jî li ser rawestin ji ber ku niha prose dest pê kiriye û 200 malbat hatine vegerandin boy Sûriyê bi taybetî boy navçeyên bin kontrola rejîma Esed de yanî rijdbûna Libnanê li ser vegerandina penaberan çi ji ber çi rijde li ser veguhestina penaberên Sûrî bo Sûriyê di vê demê de bi taybetî? Belê, wexta ge em bêjin ji bo çi hikûmeta Libnanê wilo rişt em ji bîr nekin hikûmeta Libnanê Hêza sereke di hikûmeta Libnanê de alîkar e bi rejîma Sûriyê re û vegera penabera ku îro ne di riya rêxistinê rêxistinê Yekîtiya Netewên Yekgirtî. Netewên Yekgirtî ne di riya wan re gi vegere eveya Meksebek ji rejîma Sûrî re alîkarî alîgirê rejîma Sûrî li Libnanê vê xizmetê ji rejîma Sûrî dikin û ji xuya dikin ji ji hêzên navdewletî re û deverê di bin kontrola rejîma Sûrî de ewleyî û vayî penaber vedigerin. Li vê derê fişarekê li ser dewletê din jî çêdikin û ew fişarek li ser penabera jî çêdibû li ser dewletê din jî û her dewletek di riya xwe re tikêliya bi rejîma Sûrî bike û van penabera ji cem xwe vegerîn Sûrî. Baş baş birê Sedûn yanî ji xwe Netewên Yekgirtî helwêsta wê diyar e pêşdemekê jî gotibû şert û mercên vegerandina penaberan bo welatê wan hîn peyda nebûye, rewş li Sûriyê neguncaw e heta ku ew penaber bi xwebexşî yan jî bi xwebexş vegerin welatên xwe ser zêdên xwe. Yanî dema ku Libnan guh nade helwêsta Netewên Yekgirtî ev çi dide xuyakirin, ev nîşana çi ye? Berî em em bêjin û hikûmeta Libnanê guh nade nerîna wan rêxistinê mafê merovan û rêxistinê navdewletî dibê em bê bîra me hêzê navdewletî û bi taybet Netewên Yekgirtî Tu tu wilo tu ehemiyê nadin dosya Sûrî. Nexasim piştî ev şerê ku Rûsya li ser Ûkrayna çêbûyî, hêzê navdewletî giş berê xwe dane şerê Ûkrayna û Rûsya û penaberê Ûkranî çilo bihewînin wan bi cî bi cî bikin û dosya Sûrî tev penabera bikarin bêjin wilo paşguh xistinê, îhmal kirinê. Eveya di rejîma Sûrî û alîgirê wê hêzê navdewletî û heremî xweşik vê tê vê wextê ji xwe re bi kar tînin ji bo berjewendiyê xwe yê siyasî. Wexta gi aniha gi jimara herî pir li cem Tirkiyê û Tirkî jî bi germbûn di dosya penabera guft ku bi rejîma Sûriyê re di riya hêzê xwe yê ewlekarî re ne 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 di riya neteweyê yekbûyî. Yanî yanî tu dibîne sedema sereke li dûv giringiya ku her sî welat Urdun, Libnan û Tirkiye didin dosyaya vegerandina penaberan Ew e em bêjin paşguhxistina doseya Sûriyê li ser asta navdewletî ye piştî şerê Ukrayna. Sedema sereke li dû rojbûna wan li ser vegerandina wan û veguhestina wan bo Sûriyê ev e? Belê, ev berî berî şerê Rûsya li ser Ukrayna çêbû, ew jî bira bê bîra me ji sala 2015 de biryara Encûmena Ewlekariya Neteweyên Yekbûyî du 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 54 ev biryara a opozîsyona Sûrî dihesibîne wek lêveger ji xwe re ev biryara biryarê ê navdewletî berî wê gişî li xwe digire. Tevî vî hawî heta nuha hêzê navdewletî berî şerê Ukrayna û Rûsya ji hêzê navdewletî tu karekî wilo cidî nekirin ki vê biryarê cîbicî bikin û wilo hiştin û Rûsya û alîka hêzê dostê rejîma Sûrî xweşik karîbûn wext derbas bikirane li gorî biryarê gelek biryar di meha Berçelê di 2015 de derket gerek di meha du wê de rûniştin di navbêna şanda rejîma Sûrî û a opozîsyonê de bihata encamdan û heta niha ew rûniştin nehat encamdan û Îltîfaf li vê biryara kirin, ev biryarek giring bû ji bo miletê Sûrî, îltîfaf lê kirin û çûn dosya dosya destûrê û wextek dirêj li ser derbas kirin, tevî dosya destûrê gi piştî rûniştina her du şanda bi hev dûr û hikûmetek demgî ji rejîm û opozîsyonê Çêbibe dûr wê destûrekî nuh daniyane. Eveya giş nekirin gerek destpêkê di şer bisekinandane û hepsî serbest berdana êg nexuyayî çarenûsê wan zelal bibe. Eveya giş hêzê navdewletî ê xwediyê vê biryarê ev biryar neşopandin û cî bi cî nekirin. Yanî Bi şêweyekî ne rast rast mixabin hêzên navdewletî ê bandora wan ser rewşa Sûrî heye, xizmeta rejîma Sûrî kirin ne ne a opozîsyonê û bi tenê ne a miletê Sûrî. Baş birêz yanî dema ku ew penaber bo Sûriyê têne vegerandin, têne veguhestin gelo çi metirsiyê li ser jiyana wan dirûst dike ji aliyê rejîma Esed? Belê. Ji alî rejîma Esed yanî ne em ê texmîn bikin yanî rêxistinê mafê merova û ji gelek hêla ji encûmanan encûmana mafê merovan ya neteweyên yekbûyî jî wan tekez kir û ewlekarî li Sûrî tune ye û hîn binpêkirin derheqê mafê merova de berdewam e. Komîta Lêkolînên Navdewletî di Êlûna vê salê de tekez kir ku ewlekarî li Sûrî tune ye û zehmetiyê jiyanê rû bi rû li Sûrî zêde dibin. Rapora hoy min. Rights Watch wan jî tekez kir ku nû ewlekarî li Sûrî tune ye û wan belge kirin nû ew kesanê ge bi ne ge vegeriyan çi ji Libnanê be çi ji Urdun be ge wan belge kirine nû girtin ji wan kesana ji hineka ji jimarekê re çêbû girtin çêbû îşkence hinek hatin îşkence kirin hinek hatin revandin hinek çarenûsa wan wendayî eveya rêxistinê mafê merova tekez dikin û belge kirine ê vegeriyane ev rû bi rû van kiryarê rejîma Sûrî dibin û tevî vî hawî jî mixabin ne neteweyê girtî û ne hêzê navdewletî ê xwedî bandor li ser rewşa Sûrî tu guhdanê nadin rewşa penaberan. Zor spas. Penabera ev ag herî giring e ew bê em bêjin kaxeta dawî destê opozîsyonê de di wecihê rejîma Sûrî de. Xweşik rejîma Sûrî zani ge dosya penabera ge bi dawî kir yanî ew opozîsyon ew em go şoreş yanî ew jî bi dawî bû bê ge tu qezencê ji miletê Sûrî rê cîbicî. Belê zor spas ji bo siyasetmedar Se'dûn Şêxo îro ti mêvanê me bû li ser vê babetê gelekî spasiya te dikim.